Dem baş temaşevanên hêja bi xelekekê re di bin navnîşana Pend û Wate îro xeleka 24 ayê ez çend penda dixwînim û ez wan şîrove dikim, ez ê dest pê bikim. Kurd dibêjin bejin bi riqî dil xerriqî, bejin bi riqî dil xerriqî. Ev nerîna min de ez li gor nerîna xwe hinekî şîrove dikim. Li ser keçê dibêje gava bejna wê bibiriqîne û cil û bergê xwe şik li hev bike, dilê xorta distîne û dilê wan dixerriqîne yanî dilê wan dikeve keçikê ji ber ku bêtir zilam bi çav dikeve û pîrek jin bi guh dikeve û tê girêdan. Li ber vî hayî wilo gelkî xweml û xêza xwe xweşik dike timî bala bala xorta li ser wan e ê me li cem me şîrovekirin wilo yî. Li cem we tiştî din hebin hûn karin binivîsînin. Ya din kurd dibêjin bejin zêr e dil wek jehr e. Jar, jehr. Bejin zêr e dil wek jehr e. Ew em bên bejin zêr e çi zilam çi pîrek lê 100% eveya li ser jinê tê gotin. Li ser gavagê ji ber ku pesnê jinê û pesnê bejna jinê tê dan bêtir. Bejna wê wek zêr e, gelekî xweşik e, nazik e, zirav e, yanî dihêle bal kişandin çêbibe. Lê dilê wê wek şehrê ça dilê wek şehrê edxeme zikreş e, ne baş e. Dilê wê ne zelal e, ne spî ye. Ne wek bejna wê yî. Demek Kurd berê jî yeka din jî heyî dibêjin, dibê nener li mirûz, mirûz şekl e, nener li mirûz, biner li gurûz, biner li hindir biner, hindirê mirov bê çi dibêjin. Ya din Kurd dibêjin berê darê, darê dixemilîne, berê darê, ber ê go nizan ber çi ye, themere yî, sêv, hinar, mewîj, vî rengî. Berê darê, darê dixemilîne. Dar dêmek tenê bi pela bimîne û ber lê nekeve, ew dar ne xemilandî ye, ne xweşik jî. Lê gava ber lê dikevin bêtir xweşik dibe û bêtir wilo nirxê û qîmetê didê. Em karin bêjin çi zilam çi pîrek jî zarokê wan gava baş bin nirx bêtir didin bav û dayikê xwe. Karin bênin ser vê jî. Ya din Kurd dibêjin beza hespê, beza hespê namûsa siwaran e. Beza hespê namûsa siwaran e. Belkî yek bêj may şê veya ji veya yî. Şê beza hespê ji siwara yî. Çilo namûsa siwaran e? Belê wilo yî. Ji ber got berê de hesp û siwar ana gelek caran dibê filankes siwar e, filankes mêr bû, filankes wa bû. Gavagê hesp baş direviya û xweş direviya û xurt direviya, ew hespaya ji xwe xwediyê xwe bi ser dixist. Çi di nêçîrê de ba, çi di şer de ba, çi di pişbirkê de ba, musabeqe yanî. Lê dibe ki gavagê ew hespaya çalak bû jêhatî be û reva wê baş be, nirxê dide siwarê xwe. Ji ber vê ha wî dibêjin beza hespê namûsa siwaran e. Ya din kurd dibêjin behsa gura dikin gur hazir in. Behsa gura dikin gur hazir in. Karin bêjin gava gitil gur mere dêşîne gur mirova jî dikuje û dixwe, pez jî dixwe, her tiştî dixwe. Evana em karin bînin gavan bînin ser mirova, em ê bên kesê ku tehdeyê û zehmetiyê dikin lê kesa karin bêjin gava girt civatekê de tu li ber yekî gellac bipeyîve. Yan tu li ser yekî bipeyîv û ew yekaya bi xwe di civatê de be û ew yekaya wek gura be, dikarin bêjin behsa gura dikin û gur hazir in. Yan ew yê gellac, ew yê gellac wê here vê gotinê belav bike û bi wê gotinê jî tê gelekî biêş. Ya din Kurd dibêjin bihna pez tê mala diz. Bihna pez tê mala diz. Dêmek ê diz ê diz yan ê dixwaze tiştekî nebaş bike timî bala wî li ser wî tiştî ye. Ê dizê pez timî bala wî li ser pez e, pez li ku hebe bala wî, guhî wî, çavî wî, bihna wî li wî cî yî, ji ber vî hawî ciyê wan nas dike, zanî ji bo ku diziya xwe bike. Ji ber vê yekê dibêjin bihna pez tê mala diz. Ya din Kurd dibêjin Bê nan û dew xeber nayê hew. Bê nan û dew xeber nayê hew. Wek nerîn veya belkî şîrovekirin hûn karibin şîrovekirinekê din bidênê, bidênê ji kerema we re. Bê nan û dew xeber nayê hew dêmek ez dibêm ser berjewendiyê gawa berjewendiya yekî li cem te tune be, nan û dewî wî li cem te tune be ji ber ku nan û dew berê gelekî bi nirx û qîmet bûn. Nan û dew ji ber ku genim kêm bû û pez jî kêm bûn. Yani dew jî kêm bû. Em karin bêjin ne li cem her kesî hebû ê xwedî pere pezê wan hebûn. Bê nan û dew xeber nayê hew dêmek gavak ti nan û dew bide wê xeber, agahî, me'lûmat ji te werin. Yani çîrok wek nerîn bêm girêdayî berjewendiya û meslehiya û fêda yekî ku di te de hebe. Wilo tişkî din li cem we hebe hûn karibin bêjin ji xwe spas ji we re. Ya din Kurd dibêjin bi dilopên baranê behr tije nabin. Bi dilopên baranê behr tije nabe. Dêmek bi tiştê biçûçik tiştê mezin çênabin. Tiştê biçûçik tiştê mezin çênabin. Bi gotina welat ava nabin. Em karin wilo bêjin. Bi xebera dijmin naêş û naşkê. Karin veya jî bêjin. Tiştê biçûçik li hember tiştê mezin. Ji ber vê yekê Kurd dibêjin bi dilopên baranê behr tije nabe. Bi dilopên baranê behr tije nabe. Ya din Kurd dibêjin bi şev rêwî li riya, qeder li ber piya. Dîsa bi şev rêwî li riya, qeder li ber piya. Pî ne wek devera me yî kîkan dibêjin. Em ji vir em ji mil re dibên pî, em jê re dibên pî. Lê li deverê din pî ji xwe ji nikir dibêjin pî, ber niga li wir dibêjin. Îja şîrovekirina vê ya çi ye? Şîrovekirina wê dibêje bi şev rêwî li riya yanî bi şevê mirov gava rêwîtiyê dike bi riya dikeve qedera wî li ber piyên wî ye qedera wî li ber nigî wî çima ji ber ku şevê tariyê tu nabînê gelek tiştê nebaş tu kari tê derbas bi. Tu nizanî yek derbekê ji ku li texe. Tu nizanî gavak tu bi rêkê dime ji taybet ev pend kevn e. Got tu di tu li tişkî biqelibe, tu li kortalekê de bi vî rengî yanî gelek çê dibin. Mesela rêwî rêwiyê şevê te dît kurd dibêjin ber bi şera sibeha diher û ber bi xêra êvarî di ner. Bi vî hawî em bêjin te got ser çavtengiya mirov jî belkî tê gotin ji xwe me ez mam min danexistibû ser şaşê xwe zî me komentê we daxistibana ser şaşê jî lê we gelkî şîrove nekir. Dîsa ez dibêjim bi şev rêwî li riya qeder li ber piya dême qedera li ber nikî wî nizan wê çi pêr çêbi yeka din jî kurd dibêjin dibêjin ber bi Şerê sibeha diher û ber bi xêra êvarî di nerr. Demek mirov heya karibe êvarî bi şeva dernekeve. Ana belkî ana jî wilo aramî û eman tune û berê jî berê jî diz hebûn berê xerabî jî gelkî hebûn. Ji we re jî spas ji we re çi yekê comment kiribe û ê gudarî kiribe û ê di pêşerojê de jî wê gudarî bike. Ez bi hêvî min ku we sûdak, fêdak dîtibe ji van penda. Ê min hey ez sûda ji we dibînim, fêda ji we dibînim. Û ra xelekek din hûn hemî bimînin di xweşiyê de silav û rêz ji we re.